Hevalê hêja guhdarvanên berkeftî car dibe hemiya silav û rêz. Ez birayê we Çiya Can Gündüz. Îro jî em ser malpera xwe hakkaritanıtım.com re bajê xwe de ne nas kirin. Hevalê hêja guhdarvanên berkeftî ji tu hûn dizanin ev e salan em li Culemêrgê bi ser navê Hakkari Tanıtımê bajê xwe bi alî alî de ne nas kirin. Û ji ber ku hewa gelek hez du tarzê me kir bi navê dengbêjî û wata jiyanê bi Tirkî yaşamın anlamı. Ve her du bername re cara yekem me wata jiyanê rihspiyet xwe, mazinêt xwe û me mirovêt xwe bi xwe qedr û qîmet derêxistin û em manekê jiyana we biderêxin û tarzê me yê duyê jî dengbêjêt me yê berkeftî me mêhvan dikirine bo vê bernamê me guhdariya û dengê we dikir, guhdariya jiyana we dikir, guhdar mêvandariyekê ji bo gel we borand û ez gelek spasdar im ji bo wê çendê jî ev ro em kirine mêvan. Îro em li bajarê Culemêrgê li qeza Şemizîna bi navekî din Navşar gundê Xusrovan e ji ber ku gelek dengêt spehî, gelek dengêt bêjêt berkeftî û stranbêjêt xweş li vêrê hene û dengbêjiya wan erdek ez xulam şexsiyetêt hewe jî, malbatiyêt hewe jî ev mêvandariya xweş û berkeftî hewe gel me boran. Ez bi ser navê xwe Çiya Can Gündüz Hakkaritan ez gelek spasdar im ji bo hewe ji bo vê me. Gelek xêr hatin ser çawa. Ser serê min. Hevalê têje qusura min ev bike heciye min. Ez hez kem binas bûna hewe jî bikem ji xelkê me jî hewe binasît û Hûn ji dizanin gava kurdewariyê de em çûne mêvandarek em hez ken ser de rêspiyê xwe mazine civatê dene naskirin. Îro mamê min î Îsa Hecî Îsa li cem me ye. Ez bi ser navê xwe gelek kêfxweş im. Xêr hatin ser çavê min, ser serê min gelek xêr hatin. Ekîba xwe, bernama xwe, ser serê min, ser çavê min. Gelek spas ser çavê. Me jî gelek pê xweş bî ku hûn katin û hûn katî mêvaniya me û me jî hîn nasîn û hûn jî em nasîn. Hink hatine bi mesela gundê Xursuwa gundekî kiçke ye jî belê wê sihetê meselen bo bernamê helbet çend kesê seranbêj yên Xursuwa diyar dikin. Hin gelek xêr hatin ser çawa ser sera hatin. Me çi pê çêbîtin eger qusûriyek û kêmasiyek jî hebîtin gotina me de biborin û bîn bibexşin. Xêr hatin ser çawa û çima heta hatin. Em ê dîmahî heyne xudanê min ya malê ji ber ku em hez kin mêvanê xwe vêkê nasbûna we bikin û milê me yê rastê jî mamê min yê Îdrîs. Îdrîs Şemizînî bi nave dinasin ji ber ku mamê min salan e Culemêrgê de bît vê deverê bît û qeza bît hozanîtir dehweta dikir û vê dîmahê ve ez warim navbirekê dayê ez hez kin bi nave Îdrîs Şemizînî hûn binasin. Ez mamo tu xêr hatî ez gelek spas dikim ji bo vê bernameyê ji tu ev şeve bo min boye mêvan. Gelek sax be spas dikim. Destpêkê de ez xêratina hewe dikim ekîba we. Ji Hakkari Tanıtım belê xwedanê wê Fehmî Gündüz û ekîba we. Gelek spas. Em gelek xoşhal bîn ku ev derfete daya me dîsa em bene nasandin na cemawerê xwe û na guhdarê xwe de. Belê em jî îşev miyanê Mame Hecî Îsa Erenîn û xwedanê malê belê Mizefer Şixmaq û miyanê Ezîz. İnşallah em ê şeveke xweş derbas bikin. Dîsa jî eger wekî Mame Hecî îne ziman got eger kêmaseke me jî hebîtin em lêborî dixwazîn û guhdarê xwe û temaşayên xwe. Hêvîdar em ê şeveke xweş derbas bîtin. Hûngê xêr hatin hevalê cihagir. Ser serê me ser seran ser çawa. Wallahi ez gelek spasdar im ji bo hewe jî. Belê hevalê têja temaşevanên berkeftî em hatine xudanê malê bi serê de ez hez dikim minetekê jê bigirim. Ji ber ku Bo me bo harîkar me haj va dengbêje hebû. Bi rastî çi cara Culemêrgê de me şexsê xwe min navê vê gundê gulê nebibû û ser rûpela Instagramê de mamê Muzaffer Muzaffer Çakmak bo me bo harîkar. Me li gel gotûbêjekî kir ser telefonê de ew em kirine mêvan ji bo vê bernamê. Ez gelek spas dikim ji bo wî jî mala xwe bo me vekir. Ev bername xweş û ciwan, ev seyrangeha xweş û berkeftî me Berû ev biha pêşvaz dikir. Ez gelek spas dikim ji bo ji mam ez xulamê te me gelek ser serê min hatî. Ser serê min, ser çoyê min. Vay Mehmet dayê bavê te. Her cûre me gel te were gelek xêr hatin. Teşekkür dikin. Ku em neşikandinin Kurd neyre ew ku Zingo em dîtîn me gelek pê xweş bî gelek xêr hatin ser çoyê min, ser serê min. Ji bo hevalê te ji bo orkestrayê ji hevalê te me alîkariya me dikim. Ez hez dikim tu wanê ji me bide naskirin ji ber ku gelek wa gotin me neda axiftin ez gelek ser wan ve naçim û hez dikim tu wanê jî bide naskirin. Destxweşê sazê biraderê Keşfedîn, destxweşê hûrgê Fehmî Wê ser serê me hatin. Gelek spas. Ji ber ku seri de ez gelek spas dikim ji bo ewe jî ha ji bo me gelek bo alîkar ji bo altiyapiyê bît bo enstrumana bît bo tembûrê bît. Hin ser serê me hatine bo vê bernameyê. Gelek spas ser Eyvallah ser çavan ser serê min. Hevalê têja guhdarvanên berkeftî ez hez kem seri de armanca xwe. Bo temaşevana pêşwazî bikin û û piştî hingî hûn ba me strana bibêjin û em hez dikin guhdariya malbatê hewe bikin ser de Heciyê min û hûn hemî guhdariya wî çendê bikin. Belê ez hez dikim belkî bo me stranekî bibêjin Heciyê min ser de tu û ez vê jî bîr nakim tu bi civata xwe ve ser serê min hatî. Hevalê têje belê rast e. Hîn jî bi xêr hatin. Wey ser Civata xwe ve ser serê min. Ez zor teşekurê dikim. Wey zor spas. Helwêrê heta wêrê ser çavê me ser serê me. Ser serê min. Rast e em ev her çare bi pêşa qemerê gel birayê min herduka. Me gava diyar dikir belê ev civata qedr û qîmet ji li vêrê Heciyê min tu bi ser serê min hatî civata xwe ve ma min bi ser serê min hatî ez civata xwe. Rehmet dayî bavê te. Heciyê min ez hez dikim tu dengê xwe ya sipahî ve bo me stranekê bibêjî û em gotûbêja xwe berdewam bikin û bernama xwe xwîş gerimtir berdewam bikin ez xulam. Strana Mîro ya şer ye. Ah lê Mîro lê Mîro lê Mîro lê Mîro lê Mîro lê Mîro Wezîro lê Mîro bide biro lê Mîro Gazê bi serê xanê dayikete binê xanê na xanê ji cara betalanî Emîrê min ol betozê û dumanê Binê betalanî betozê û dumanê Şahidî îsbatê rêzî şêşê Zira bavê Elî Beykekê Mesûr hene gelek li dinê û li dinyayê Sê denga dikete gazî me Sûr bego bira bila te destûr be ca li min rabe A demê lê mîro demê lê mapiyo. Delê mîro, delê mîro, delê wezîro, delê bidebro. Ze serê xanê, binê xanê ra, xanê ra kete dar navê ve tozê û diwanê. Ew roja dîzbadê rêzî şêşê, rakeveke nevavê Elî Beg. Bi sê denga gazî dikeverê bira bila te destûr bî li min rabî. Rûsê ev bi peymanê Xwedê canê min ketibe. Ez ê berdeme bî mîrê lewcê mîrê fewcê Kenan Paşa da ze eşîrê binas. Sê qonaxa derbas bikem dê berxanî ya kanya qîzan wî kay. Alê bera bisorîne mîrê min û wî me ser awa dêre bînê. A delê lê mîro, delê lê wezîro, delê lê bide biro. Serekê wezê dê gula şew dê rînê hikmê xwe bikê roj keyfa mîrê xwe re bime qumandare weylê mîrê min ferman e ferman fermana dewletê hikim hikmê dewletê qumir qumsorê dewletê zor girare li pêyê me tê. Sala saleke me xirab kirin cihê began û beglera mîro û meşkan û sincaqa eşîretê. Ay a delê lê mîro delê lê wezîro. Wey her bijî û her bijî û her bijî yê te xweştir mam û wey deng gule te sax bî her bijî. Ji ber ku ez gelek keyfxweş bûm ev strana xwe ji ber keyf tî ev strana me'ene ji me re got. Hevalê têja ji ber ku ez hûn ji civatê jî dibêjim ez ê gelek ser mêvanê xwe ve diçim û pisyarê qedr û qîmet jê kem ji ber ku ez hez dikim pisyara xwe ya yekemîn ji ber ku restbiyê civatê ez heciyê xwe re bikim. Heciyê min ji ber ku tu jî dixwe zanîn vê dûmahiyê ve ve 4-5 sal e hêdî hêdî ev nifşîn mezin min dibît û me çand hunera xwe bîr kir. Stranêt me bît, dawetêt me bît em çi bûn me ev hemî bîr kir û çand hunera me piçek me paş şiran. Û ez hez kem jiyana berê tu bo me berfirekê ji ber ku ev şevbêrkê to berê çav gelektir hatine kirinê ji ber ku televîzyon, telefon ew tiştê teknolojîk pêş neketibû û nifşê nû tê de eleqeder nedibû. Pitir civata, pitir çîroka, pitir stranbêjiya ser hatiye henekwarî tişta gelek ev şevet kirin û her şev ev bername kirin li berê. Ez hez kem tu bo me kurtasî jiyana berê bibêjî. Kurtasî berê xwe da mamê xwe helbete me jî emrê xwe qederekî borand e. Belê me yê borand e. Helbete me pêş de jî gundiyatî em her gundayê dibî em neçûyîne şehir em her gundiyatî qetand û me yê borand e. Tarîxê pêş de eger şaîrek, eger lawjebêjek tate gundekê veya tate malekê, ehlê gund çi hey, kiçke, mezin heme de xir bine wê malê, da guhê xwe dene wi strana an da guhê xwe dene wa çîroka ew însanê ku tat ew çîroke digotin veya di gund de stranbêjek hebû. Ew milete dolê xir bî kalê were bo me sebran ve bîne û bo me bêje ev têlevîzyone nebîn, ew têlevîzyone te nebîn. Însan li sebra xwe meselan Her tiştê xwe li ser tiştane borandin, qetandin. Însan zor xweş diqetan. Şevê mesela daxil bine mala zengînekê an mala feqîrekê an mala cîranekê. Em daxil bîne we heta nîveka şevê heta berê spêdê da bo me zelamay strana bêjî. Em xita guhê xwe deynî. Berê xwe dê ev stranê nû ke ez bêjim teqrîben belkî belkî xwe bijî rast nîye. Belkî 40 sal, 50 sal min avalî kir. Ew ez 30 sal e 40 sal e min stran negotine. Min carekê bi emrê xwe avalî kir, ew jî piçûkatiya xwe, gencatiya xwe heta nûke ew strana mesela wekî tiştekî hatiye şartnewe wê, hatiye bezirkirin. Bo çi? Nehatine gotinewe. Ne dîwan hebîne, ne meclis hebîne, ne meselan wekî ne hûn ewekî cemaeta pêş de rûnişt nexwarê da bijin ka bo me stranekî bêje, bo me lawjekî bêje, bo me çêrokekî bêje, me sebra cemaetê tîna. Bi nûke ew tişt nîne, ew tişte xirbeyê dê bezir bîn, îca nûke hêdî hêdî înşallah ve dewamê dê ken sew tiştane, dê dewamê ken care dî ew stran û ew sohbet û muhibeta pêş de ku me zamanê xwe de, gencatiya xwe de, ew extiyarê me to zamanê de digel me boran dikir, em care dî xira dê îne zamanê, care dî em dê gelê borînîn û dê gelek gelek pê keyfxweş bîn û xêratin ser serê û ser çav. Wey ser çavê te neyêş înşallah. Te qistekê navber de got. Te digotin ma zinêt me hatine civatê û mînak ev şeve bi me stranê digotin. Ez zanim ku ji ber ku tu jî strana gelek gelek dizanî, torbê te gelekî tijî ye. Ez ê înşallah ev şeve xalî kem pîçek stranê te. Û ev ez hez dikim bibêjim malbatê de dengê te gelek dengekî xweş e. Malbatê de dengê kî xweş bû? Te ev dengê ji kî heye? Xwedê ew denge meselan helbet bavê min laje negotin min hevalê nekiriye ku bavê min bêjî. Birê wê min jî meselan laje ew laje bîne meselan bendekî bêjin an meselan dewatekî da bendekî bêjin ew stran gotin nîne. Ew stran gotin ew e meselan ka bira bişte ciwatekî mezin da stranbêj hebin 10, 15, sê, çar hindî heyî. Yanî însan mesela sihetekê, du siheta, 10 strana, 20 strana bêjî ew dibêjin ew stranbêj. Tê diye. Îca min jî çend sê çarekî min hene meselan car car hû ku hat sira hate berayî ka min ez jî dibêjim sebra cemaetê pê tînim serê alemê pê girê didem. Wey rehmet day bavê te ji ber ku em ê ev şeve gelek mînakê tor bibînin û em ê gelek keyfxweştir bin. Ez hez ke mamê Muzaffer yan tu yan jî mamê min yê Îdrîs bavê Kî bêjî bila tiştekî bêjî te ma çawa min ya germ bê awa germ. Bira te he awa taziyê kirî û ne şekir ne çi. Xudanê malê ev e gulê bibare. Hewlî Strana mamosteyê nemir Aram Tîgraf hez kem bêjim lê derhey. Jê cinnet înşallah. Ez hez kem em ê wî jî ne bîra xwe belê tu kurtasî jiyana xwe bo me bibêjî. Ji ber ku hevalê tê jiya gelekî dizanim texmîn ew ê emrê wa têra biket. Ser navê Îdrîs Şemizînî tu gelekî çûye dehewat te û piştî hingê te navbirekî dayê şert û mercê dinyayê ne kes nizanî kesê. Belê ez hez kem tu piçek behsê jiyana xwe bo me bikey wekî heciyê min gotî te ev dengê ji kî helgirt û strana te te ku kom kirine wê torbeyê de ji ber ku hûn dizanin torbe wî jî gelek tijî ye. Dûr e, dûr e. Rast e, rast e. Belê kurtê ez karim wê tiştê bîn mezin. Wekî Mamê Hecî jî bêra dî rûna axaftin kir. Ji me dengbêjî me mamosta xwe heremê me guhdar kiriye. Gelek çi rehma Xwedê Mamê Hecî zanîti. Herema Şemzînan jî rastî çawa bêjim çanda xwe, kultura xwe sê aliye girtiye. Aliyê rojhelatê girtiye, aliyê bakur de girtiye û aliyê rojavayê girtiye. Yanî Şemzînan ku zanin naber kuşê aliyek Îran aliyek Iraqê ji ber wê çanda Şemzîna rastî gelek zengîn e. Ez dikarim bi xwe bêjim ez bi xwe qasî sih sal ez karê hunerî dikim. Salên newê de belê min dest stranê kir, strangotinê kir. Ez dikarim vê bêjim, yekemîn şemzîna ku insanek yanî produksiyonek yan jî tanıtîmek hebîtin xwe tanıtîm me te de nasandin. Me gele bername çêkirin ya jî çêbî. Rastî kes pirsyar me nekir kanê hunermendê şemzîna yanî çi astengî dane, rewşa wan çawa derbas bîtin, karê hunerê xwe de çend pêş ketine û maneweş kes pirsyar me nekiriye, ser jiyanê pirsyar me nekiriye. Ji ber wê ez gelek gelek xweşhal bûm. Ez hêvîdar im yanî ew însanê me gazî şewa dikin bila hinde pirsyarek ji vekî hebe ê hunermendê xwe bikin, huner xwe de nas bikin. Carekên xêr hatin ser serê ser çemê hêvîdar im em ê şeveke xwe jî derbas bikin. Belê Sazbendê me jî Keşfedîn Zerender ew jî ji malbata dengbêj ye, bavê jî Hecî Evdo rehmetî dengbêjekî qedîm bî. Biraderê me jî Fehmî Gelî ew jî ser orqî ew jî karê hunerê xwe salan de diketin. Em ji bo we jî her wextekî serfirazî dixwazîn. Gelek spas serçava. Ser serê me hatine ji bo bernameyê ji tu wekî. Ez hez nakim gelek axiftinê bikeme ber û hozanên nemir Aram Tigran tu stranekê wan bêje em gelek hêvîdar in. Wey her bijî û her bijî û her bijî. Deng li dil sax bikim Amedê. Ji ber ku ev strana di dibêjin slow. Ev strana xweş berkevtî ba me got. Ez gelek kêfxweş bûm û mane jî bû û xudanê wî jî, nivîskarê wî jî Hozanê Nemir, Aram Tîgran, ew jî em Husyan cihê cinet bidî inşallah. Em gelek kêfxweş bûn îsa dersine wan got. Hevalê hêja him dizanin xudanê mal heme gava civatê de dibêjim hecê em xwe jî dizanin xwe bêdeng dikin. Û ji ber ku em gelek ser de neçin belê ez a bawer im hêj min nanyasît. Ez ê gelek ser neçim. Û esas kem dengbêjekî gelek berkeftî ye. Dengî û şexsiyeta û sohbeta wî ez gelek heşê dikim ser navê xwe. Ez a bawer im hîn jî wibe. Û ez ê biçek ser wî ve jî çim hûn misala hewe jî hebît gelek spas. Mam Muzaffer ji ber ku ez car dibêjim te em gazî kirine vê şevê ez gelek spas em ji bo te jî. Hûn gelek xêr hatin. Wey ser çava ser serê min. Wekî birayê min Îdrîs bo me stranekê gotî tu jî stranekê pêşbaziyê bo temaşevanan ez ê gelek kêfxweş bim. Ez ne heciyê me. Belê wela em stranê min nebêje. Ca xilas nebin. Di vê stranê kîj gulê bûy û hozanîtiya te, dengbêjiya te, stranbêjiya te hevala têje di bin avê dibêjin ku dest pê kir tu wê çendê ji bo me bibêjî ez ê gelek kêfxweş bim. Xanimê Hecî ye. Hecû gulê bû. Wî dora me ke xeletiyê jê bikin me Lê. Gogezê Miram Husên navenda lê her di çavayî. Belê hayê Çînê lê hayê Çînê. Axdelê lê zoza weliyê. Belê min ê bejna çîna delalê jawavêtê. Serê bi xulama bejn û bala şîrê kira bû ejêtê. Berayê çînê lê ayê çînê. Çînê delaleya gundê me derketa lê çerde bû ejimî. Şewqê bi şemaqê dama gundê mala bavê yarê lê mêrgo bû ezimî. Belê kiçkê digona xwe re destê me adala Xwedê bigre can û berê xwe ra bideyîne. Sexmera dilayê delal bixemîne zewaca lê ser piyewî. Belê hayê çînê lê hayê çînê. Axdelê lê zoza weliyê. Heciyê min ser de ez ê pirsyarekê ji te kem. Belê bêje. Tu bawer dikî ez torbê te xilas kem an ne? Ne alo tu heq xilas nakey. Lê baş e. Ji ber ku vê bizanim û ser te vebê. Ne ne xilas nabe. Xilas Lê baş e, nabe. baş e. Bala xwe kêşime erdekê dî ji ber ku bila nifşê nû jî jê şermê bigirît. Bala xwe kêşime erdekê dî. Berê niha te stranekê digot, stranê te yê berê niha nebî tu hewayê te ve nîvro were em li vir gundine gelek sohbetê qedr û qîmet em diborînin. Heciyê min jî ji kilayê niha jî gotî stranê tu we ser hatî hene saet û nîva du saet texmînî dibêjin û qet navbirê nadenê. Û ez berê niha jî ji te gotî ev stranê tu vê gavê dibêjî 40 sala 50 sala berê niha te gulê bibû. Û ez ê vaj vê çendê pisyara te dikem Te ev strane kut mîn nebîya te gelo ya? Ji ber ku ev hoza mamê min ê dis çêtir zanê di repertuara digirin hozanê di vê gavê û hindek göre repertuarê jî xelet diçin. Û ez hez dikem em nifşê nû jî mînakekî şemekê jî bi xwe bigirin ez ê vê pirsiyarê heciyê xwe dikim. Heciyê min kut mîn te bîya te ew stran kut tu xelet nake ez vê çendê pirsiyar dikim. Ew jî tabî ew jî emrê Xwedê ye. Belê belê. Ew zîneta dete ewdê xwe Rebbil Alemîn însan demî pê şikurdar bî ew jî zîniyeteke Xuda dete mirovan. Ew jî kerema Xwedê ye. Nexwe helbete însan gela car meselan rojê dê tiştekî bîjnî bo êwar dê beze yanî di dûrê çî te ve. Ema meselan si 40 sala tiştek bê te gotibî meselan te girtibî tu cara dî bêjî ew ew jî keremeke Xuda ye. Kerametekê Xuda Xuda kerameteke dete ewdê xwe. Hezar car şikur. Û birayê min ê delal birayê Îdrîs. Bi rastî ez hez dikim ew ji bo me stranekî bibêjît ji ber ku dengbêjiya wî bît, hunermendtiya wî bît, sohbeta wî bît gelek ji te xweşiya min bi şexsî. Ez hez dikim bo me stranekî bibêjît û vê stranê kî girtiye em bizanin di keyf xweştir bin bawar e. Xalê Îdrîs tu me kî stranê bêjî û te ev strana kî girt gelo? Belê hevalê jep. Ez strana ez bêjim kalo gelek hunermenda jî gotiye. Mînak dê bêjim mesela Hozan Fadê jî gotiye, ji malbata me jî gotiye. Ez hez dikim vê stranê ji bo Me guhdar dikin, me temaşe dikin ji cemawerê xwe têne pêşkêş bikin. Hêvîdar im dilê we bîtin. Belê kerem kin. Lê kalo min got sima textê eyna te û marek. Deminê bîstî tu semra girtî kem no yarek. Belê deminê bîstî te semra girtî kem no yarek. Heger min çêtir bî pîroz bî mubarek. Wala heger min çêtir nebe ku ne Helebê kemera mala bavê te salê carek. Ax nebînim nemayê. Ax nebînim yadê we serê dinyayê. Kalo digoş xestan xestan axînê. Lê kalo digo xestan xestan axînê. Erê digo xwedê dengê şaran û bilbilan. Ne wila yadê li benê evdalê li me benê. Ax nemînim newayê. Ax kalo nemînim ser vê dinyayê. Ay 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 ay. Selam mîhmana xwe bike ka ev kî ye? Ewa xulamê cemaetê neviyê min e. Rehma lê be navê te bi xêr. Navê wê hine Çiya Muzafer. Hevalê te ji Tirkiye bi hemî hacî nizanît. Kurdî va gazanît. Kurekê Xwedê pêk îşa. Xwedê Kurdî Muhammed ye xulamê we bî. Bo ji silav û rêz ji vê re ji ber ku mîhvanê min yê bo min yê en nêzîk ev e. Xwedê ji te razî bî xulamê cemaetê ye. Tu înan key stran gotina min laje gotina min ew e bî sebeb. Dê sesingî min rê te got dede Lolo. Dê me binivîne. A Lolo. Dê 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 werhasil derxîne. Hûn kevê jî bêjî dede çi dibêjî? Dede çi dibêjî dede? Asaf. Asaf dede. Dede çi dibêjî? Lolo. Xudanê malê xwe top berfe ve hat. Hecî gotî xaskan ve rûs de gotin. Vê dûmahiyê ve eve xêre dengbêjê kêm bûn ji ber ku heta hindî berê stranbêj, dengbêj, Hunermendî kêm bûn, Mamedê tu ji xwe jî dizanî û hêdî ev ê nifşên nû ez ji nav de me çi xwe vê dinyayê nezanî. Bo çi texmînê tu dengbêjî di vê nifşên nû nabine dengbêj û hozan û stranê xweş û berkeftê bi xwe nagirin? Min ker guhê xwe bide mamê xwe. Kerem kes xwe. Yê zamanê we meselan umrê we de taze hinkî hêdî hêdî hişyar bin. Hêdî. A hêdî hêdî hişyar bin em gozanî dinyayê he hêdî. Dême tiştek wê hebê zamanekê de. Ema yê pêşin gozan ingo master wekî wane wane ewane çi tişt tama dinyayê nezanî. Ne stranbêjiyê ne keyfa dinyayê. Heger ez bêjim rewşa çû mane nav pazir, çû ba giyayê bar durî ba, kê tirpançiyayê zîrek ba, kê piştiyê matan ecêb ba, mêrê çaker bî. A tê geldi. A hêwar dayê te we ketî, şir, şeqî, mandî, ne ço çi biketî. Êdî hewesa dinyayê ne, çavên hewesa dinyayê ne bî. Tê geşte. Nûke elhamdulillah piçikûkek ew tiştê kêm bî. Rê çûa serê çiya êdî giya piştî kêşanê çû giya dirûnî ketiya biya makîna. Însan hêdî hêdî wê rehet bî. Wê rehet bî. Berê xwe dê ya zemanê me de xwe çûkên me yê têşin. Hindî eme het eziyetekî cefayê zor kêşin. Bi maldariyê we, pezdariyê we. Ev memlekete jî, kultura wan memlekete yî. Maldariya memlekete ser pezdariyê bî. Tê diye? Îja xir jî çiya bî û memleketê me çiya û çûl e. Tirpanê bî, piştî kêşanê bî, kole înanê bî, bi zehmetê bî. Têgihiştin, yên nûke rehettir in. Elhemdulillah nûke mesela zelam hay sal pez xwe dan kir. Heja pênc kesan bi zor sal pez xwe dan kirdo. Îja ew mesela laje gotin û ew stran gotin û ew hekawet gotinê qedî ew tişte qed bî, xilas bî. Mesela sîl bînewe, bo sîl bînewe wekî tiştekî hate qepatkirin. Çito mesela kabra tiştekî date sindûqekî li dere sedoyê xî jê bikeve çend sala Carekî wî ji bo bû hêdî kanê û tiştayê derêxîn ka ewa çi ye, ewa çi tişt e, dê çêr çi ye. Îjo hêdî hêdî carek dî ket sayî kerema xwe dê serê meselan bernameyê te wekî te ew tişte carek dî ke wê tê te pêş. Tê diye? Wê tê te pêş ve înşallah dê pêş kewî tu. Înşallah eynî wekî carî cara stran gotin û şaîrî û dengbêjî û heme tişt jî dê carek dî ke eynî wekî cara dê dest pê kete. Înşallah. Heciyê min ez hez kem misal te hebît û ciyê civatê jî tiştekê bo temaşevana berfireh kem. Ji me ne jî gotin nîvro were em li gundî bûn û nîvro were heciyê min gelek sohbetê xweş û berkevtî bo me gotin û qisekê û mînakekê û gelek mal eqlê min da. Û ez bo yaşêtê xwe jî dibêjim bo hevalê xwe jî bo nifşê wî û bi tirkî dibêjin Z quşa. Me ev tişte gelek xelet zanî ji ber ku em ezmanê xwe xudan nederketin. Em çand û hunera xwe, culemêrga xwe ya rengîn û qezayê şemizîna bi gever, bi çelbî, derecek bît rûbarok. Em xudan nederketin û ez hez kem vê çendê ji ba we berfireh kem û yê ji min mezintir, yê ji min biçûktir hez kem ji vir rê de biçin. Hevalê têja guhdarvanan berkeftin. Ezmana me bi rastî ez ser ezmana diçim, ezmana me gelek ezmanekî berfireh e, gelek ezmanekî xweş û berkeftî ye. Û mînakekê heciyê min nîvro dabû, ezman anaxtereke li destê mirov bide. Gelek mînakê xweş û berkeftî. Gotibû anaxtara ev ezmana anaxtara li destê hewa da. Mînakekê ez ê bi hewa bêjim ev dere girtibît, anaxtar li destê hewa da nebît, hewa ezman nebît. Ma hûn dizanin çi li pişt derê ka xalî ye, tijî ye, sar e, germ e, mirov li wêrê hene? Em nizanin. Ji ber ku ezman li destê mirov de anaxtar e. Çend ezmanê me berfireh bîn, anaxtarêt me li zêde bin erdekê, em ê pitir dere bo xwe vekin. Û em ê piştî wê derê zanin ka pişta wê derê germ e, sar e, xalî ye, tijî ye û mirov tê de çend hene, hene an nîn in û ezman hinde bi qedr û qîmet e bo me. Ji ber ku ez hez dikim yê çand û hunera vê Culemêrgê xudan derketî û hêdî hêdî ji bo pêşeroja me ew dibe nifşê nû, ev zarokê tiştî nû. Ez hez dikim him Ezmanê xwe tenê ezman ne çand û hunera xwe ji Kurdan derkevin. Ji ber ku ev çand û hunere dê bo hewa derêt hêj xweştir veket. Hêj nanê pitir dê bo hewa veket û ev e jî armanceke li bo min û heciyê min jî gelek ev mînake xweş da bo ev mînake anaxtarê. Bo min mabû exlê min de ez jî hez dikim bo hevalêt xwe bêjim ji ber ku hevalêt min yê yaşê min de gelek me temaşe dikin û heciyê min her ser ezmanê re ez çûm ez hez dikim tu bo me stranekî bibêjî Ji ber ku guhdarvanêt me jî bizanin ka qedr û qîmeta ezmanê me çawa ye strana em ku dibêjin û kelem ke ev kete berê te vê carê jî tu dê bi me kî stranê bêje ez xwe. Keçika bi şêrî. Ewe ji kî bilê bû? Xwedê ewe jî min Hecî Cewerê ava lê kire rehmetî Hecî Cewere. Ciyê bi hec înşallah. Ciyê bi hec bî mazarekî gava bera bî keçika bi şêrî. Eynî wexta Hecî Bavê Ecwenî jî rehmetî ne weye. Keçika bi şêrî. Alê eman eman alê eman o bişêriyê Ew kiçka bişêrî re bî kele dano walo kiçkê navê Belê kiçka bişêrî kele vala dano walo kiçkê navê. Derdê kiçka bijî cilkê va bi birayê xwe dişo bi sabînê Vedidojî te bindarê bilê berheta wê. Ax eman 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 lo bişêriyê. Yaw qusura me fikin ev civat ez gelek ser heciyê xwe ve diçim. Mazinê hewaya rast e belê hûn jî qudê qusura me fikin. Salê carekê bi destê min dikevît. Erê, erê. Û wek firsadekê jî ev çend e. Ez wê jî dizanim. Heciyê min ez hez dikim tu bo me piçek behsê jiyana xwe bikey. Kurdê jiyana me. Henek wandî bît xweşî nexweşî erdekê borî. Şükür elhamdulillah. Xwedê Ji ber ku tiştê hatine serê te tu bo me bêjî. Xwedê jiyana min hû biye. Belê. Ez keçike bîm. Dayika me keçikatî emrê Xwedê kir. Em mayne we, bavê me eyb nebî careyê jin îna. Em ketîne bi destê jin bavê, jin bavê me baş bî Xwedê rehmê lê kir. Berê xwe da me. Di wê halatê de helbete eyb nebî ez ê xira meztir bîm, em sê bira bûn. Min jin anî, min jin anî, ez çûme eskeriyê. Em hatîne, hatîne ew gundey. Werhasil ew gundey wextekê nexweşî navenda me û cîranên me çêbû. Ew gunda sê roja, sê sala me çol kir. Piştî cihê em hatîne ser gundê xwe. Em pêk hatîne digel cîranê xwe. Ez xulamê ser im. Me zor êş û zehmet û cefayê dîtin. Tu bawer key însan eger meselan ew tiştê ku bi serê me hati û ew tiştê ku ser me borî zemanê me, înşela ew gencî di me nimke nebînin. Bo çi nebînin? Me gela zehmet û zorlix û xulametî û rêncberî û êş û zehmet û feqîrî û birsiyatî me ê dîtin. Tu baweriya te bê belkî gelek şewê dinyayê meselan însan haşa hingî kêmhalî bî, eyb nebî te destekî cila hebî, kinca hebî. Yê jî te zêde hebî da be çiya çiyayê xwe şo bike ya elbete cilkê te ter mecbûr bî danî weka şewê ya da cilkê te çend yataxê da danî we. Têbge, nûke mesayekê pênc dest, şeş dest, hewt destê libasê te, cilawê te, meselan şukura Xwedê zêde zêde ferqî tire diya zemanê me. Ewa debî gelekî gelek şukuran yê bixwazin. Gelek hemda Xwedê bixwazin ew gencêt nûke, gencêt me yêt nûke ku ewa mesela wek gencane wa ca heyran e. Di gûreyê zamanê me û zamanê ku em tê de hezar hezar qata ferqlîtir e. Ha. Îca meselan me jînekî hoyê dîte, me feqîrê dîte, me zengînî jî dîte, me xweşî dîte, me nexweşî jî dîte. Dinya ye yanî her kesa jî eynî bînî. Nûke em du aîleyê to gundeyê de. Du aîle. Ew aîla di gel me de ew jî xalzoyê me, ew jî aîla me ye, Mizefer. Yanî em yanî biyanî hesab nakeyn. Em hemû malbatayê têne hesabê, em hemû aîlekî. Helbete me jî qederek gencê me yê te, wê çûye şûlê, wê çûye derve. Elbette nîzîkatî 28 40 sala me yê te şukir yanî hemî genc axa me yê te zêdetir jî me yê te. Belê gelekê li Mêrsînê şû dikin mesela çûye Iraqê wê şû dikin bêj me te wê. Devera dî şû dikin tê diye. A wê şû dikin zor kêm em gund dawet may. Yanî nifûsa gund zor kêmê may heme wê derkete. Îcar jîna êre jî zêde wextekê ser qazdariyê bû. Nûke her kesekî çû ketiye ser îşçiyatiyê. Alema zeman nûke parê meselan en tiştê xweş îşçiyatî ye. En gelera baş zêde meselan îşçiyatî ye. Alem zêde ticaret hebî memleketê zemanekî ew ticaret heme têk çû. Pezdarî hebî pezdarî têk çû. Ez xulamê serê piştê hingî nûke heme şûrê ketiye ser îşçiyatiyê. Her kesekî çî bi xwe şû dike li derve, li Iraqê, li Mêrsînê, li Îstenbolê, cî her ciyekî çeşî çeşî xwe şû dike alem. Her gencek elhamdulillah çewê kes li xirabiyê meselan li tembeliyê dalewêriyê nîne gencê. Her kesekê serê xwe xwe şûlekê weno şûlekê wê dike elhamdulillah ey bi xwe gelekî elde dike. Nê baş e hûn ji xwe memnûn bin. Memnûn î şukir kerema Xwedê elhamdulillah. Gelek spas. Ez hez dikim ku dor dor biçim bawerê dora mamê Îdrîs bû. Bawerê hema hate ber wî jî ez mîhvanê xwe jî gelek newastînim û em gelek xemdar çûn hema gelek dilê me sot ser da mamê min bî piştî min hecî bî. Ez hez dikim stranekî folklorî wene keyfa me xweş ketiye. Ez stranekî ku te gozî bêjî. De baş e. Tu tiştekî girê de. Xweş nabî. De baş e. Bawer ki di gelek xweş. Çawa dilê min xweş. Tu ku hez dikey bawer ki di we xweş dibe. Kerem. Belê baba. Ez kerem. 58 8 Oy tek oy key Dest Evrêm çardeyem xuya dike mîna kan. Carek bi têma dawin way felekê tejînanî. Ê meşgûl û ji ber dilê min hed name. Oy felek, oy felek, oy felek, oy felek. Oy felek, oy felek. Belê me jî em strana folklorî ya Herêma Şemzîna ya Nabî ji wî dilê me bîtin. Yar nabî, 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 eyş û goşê xwe razaye hêş. Yar nabî, destmala xwe. Yar nabî, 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 eyş û goşê xwe razaye hêş. Yar nabî, destmala xwe. Rûbaran û rûbaran eyş û goşê xwe. Rûbaran haşe haşe. Nêrî nêrî avê derbas kir zalim nêrî nêrî avê derbas kir teres nêrî. Kur 7 sala şivanî lêlê binêrî 7 sala me şivanî zalim nêrî. 7 sala şivanî zalim nêrî Kur 7 sala şivanî lêlê nêrî. Nekir heqê mercanam lêlê binêrî Nekir heqê mercana zalim nêrî. Nekir heqê mercana zalim nêrî Nekir heqê mercana lêlê nêrî. Tev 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 ey can can. Ev nêriyê bizinam lêlê binêrî Ev nêriyê bizinam zalim nêrî. Ev nêriyê bizina zalim nêrî Ev nêriyê bizina lêlê nêrî. Gerandin terazinam lêlê binêrî Gerandin terazinam zalim nêrî. Gerandin terazina lêlê nêrî Gerandin terazina zalim nêrî. 7 sala me şivanî lêlê binêrî 7 sala me şivanî zalim nêrî. 7 sala me şivanî zalim nêrî 7 sala me şivanî zalim nêrî. Nekir heqê bazina lêlê binêrî Nekir heqê bazina zalim nêrî. Nekir heqê bazina lêlê nêrî Nekir heqê bazina zalim nêrî. Hoy nêrî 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 zalim nêrî Hoy nêrî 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 zalim nêrî. Oy nêrî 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 zalim nêrî Oy nêrî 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 zalim nêrî. Geç meyro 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 vere lê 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 meyro Geç meyro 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 koçerê mala me. Geç meyro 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 vere lê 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 meyro Geç meyro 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 esmer meyvanê te. Tev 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 Erê erê Basta basta Geç meyro kam her karî were lê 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 meyro Geç meyro kam her karî koçerê mala me. Geç meyro kam her karî were lê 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 meyro Ew her karî berî meyvanê te. Tev serê pora tarî were lê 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 meyro Tev serê pora tarî koçerê mala me. Tev serê pora tarî were lê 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 meyro Tev serê pora tarî berî meyvanê te. Geç meyro kam her toşê were lê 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 meyro Geç meyro kam her toşê koçerê mala me. Geç meyro kam her toşê were lê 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 meyro Ew tu her toşê zerî meyvanê te. Deme te serê pora tarî were lê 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 meyro Te serê pora tarî koçerê mala me. Serê pora tarî were lê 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 meyro Te serê pora tarî koçerê mala me. Yar azoke azoke yar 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 yaman Yar azoke azoke dest koydum ez çenem. Yar. Her zerkeyfa evveli evveli Olsa duyar yanımda yanımda Her zerkeyfa evveli evveli. Ahmet'in bana havaço havaço Ahmet'in bana havaço havaço Hamdini bana havaço havaço Hamdini bana havaço havaço Sıvar hato peyaço peyaço Sıvar hato peyaço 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 Sıvar hamdi peyaço peyaço Ahmet'in bana bergero bergero Ahmet'in bana bergero bergero Verdeyo verdeyo Hamdini bana verdeyo verdeyo Sırlar hepta hennero hennero Sırgır hepta hennero hennero Her şey o her şey o Demir Allah her şey o her şey o Sırgır yana hennero hennero Sırgır yana hennero hennero Çirkin gel verdeyo verdeyo Çirkin usta verdeyo verdeyo Haydi bana nevvelli nevvelli Haydi dana hennelli hennelli Haydi bana verdeyo verdeyo Benim diyarım hem verdi hem verdi Uzaklıya yanıma yanıma Her ser soza hevelli hevelli Uzaklıya yanıma yanıma Her zerkeyfa hem verdi hem verdi Oy her biji û her biji û her biji ev strana bi tarzê bi gotina dengbêjê güzereşiya Mehmet Pîrî ev stranê telavêtin hebû me gotin em gelek keyfxweş bûn. Vamo ev stranê folklorê ev stranê dehwata bi rastî jî ser em me hem gazî gotin hem dengbêjî hem stranbêjî gotin hewa gelek em xem êxistin ser da. Televê Cuma'yê ve selam amê min û hevalê Muzaffer gotin em gelek keyfxweş bûn. Em hêdê din gene dawiya bernamê ji ber wê çendê jî ez hez kem daxwaza xwe ji temaşevan û guhdarvana xwazim ji ber ku piştî hingê jî hûn bi dilê xwe ne. Heta sehayê ji hûn dibêjin ez bi ser navê xwe guhdariya hewa û ev civata jî em ê guhdariya hewa kin û hevalê min jî bawer e dêndî destê me hatin dî şansê me têra kirin em ê bo temaşevanan jî pêşwazî kin. Hevalê têja guhdarvanên berkeftî ji dimaya bernamê ba hemiya silav û rêz. Ştim bên he jî gotî niveka bernamê de jî min digot îro gelek bernamekê can û ciwan gelek bernamekê xweş û berkeftî me li gel hewa borand. Ji ber ku ser tarzê dengbêjî bî ser tarzê folklorê bî navekî jî dehwata me ez a barim stranê xweş û keyfxweş îro bi hewa gotin. Bi rastî mêvanê min gelek mêvanê qedr û qîmet bûn ez hez kem dûmahiyê ve deşiyên bo me ku bêjin ser de heciyê min respiyê me Nazinê civat ew deşiyên bo me ku bêjin ji ber ku ez hez kem vê pirsiyarê min hemû gava ser wata jiyanê pirsiyarê mêvanê xwe kir belê ez hez kem vê pirsiyarê jê kem. Hecî em biraz ser navê xwe Çiyacan Gündüz Hakkari tanıtım ez gelek minnetdarim ji bo te. Gela sağ be, Tu hatî xêr bom hatin bû ser mêvan çavê min. gelek spas. Ez ê vê pirsiyarê ji te kem stranbêjiya te li erdekê. Hunermendiya te li erdekê te umrekî gelek xweş û berkeftî li Şemizdîna da boran ji devera Şemizdîna da te boran. Ez ê pirsiyarekê ji te kem. Ev umra xweş û nexweş berkeftî û keyfxweşî nexweşî hat û boran te çi têgihişt? Tu dê şêy bo me yê di vê civakê yê di nifşê nû dê şêy bo me ku bêjî û me'na jiyana te çi bû? Ey birayê ezîz, jiyana însan e, jiyana însan e her rojekê terzekê ye. Rast e. Bo çi her rojê terzekê ye? Însan wextê cahil bî, însan hewayek û hewesek e. Bo însan e hewekî bihar e, bo bo însan e, beşer e, cahilî bihar e. Hindî însan ku nav sala bî, hawîn e, giya ber xwedê wê zerit bî, dar fengê xwe wê zerit ket, bo însan e, însan hêdî hêdî wê datê te ve. Mesela nesaxiyan, eciziyan, êşan, derdan, her terzekî dinyayê însan wextê bîye nav sal, ço, 40, 50 saliyê însan farklî bî. Hêta yanê hikmê rawestanê êdî însan hêdî dî di hête xwarê. Ku bîye şêst, hewtê, heştê sal însan êdî hewes, hewa namînî. Eger bêt wekî me mîne jî yanî bi xwe tişteke normal, keyfxweşiyeke bo xatira dostên xwe, bo xatira mirovên xwe, bo xatira gencên gel xwe da meselan bo yê dê nexwe helbete tabî însanê wekî me jî me jî yaşlîtir lawjeyê digotin, stranê digotin, muhebetê kir û ew tiştane yê hey. Yanî ew tişte ezel da hewê hebî û hedê hebîtir. Ema li zemanê nû ke ew esnafê em tê de ew tişte zorê kêm bûyî. Însan hewasa hewayê însan e têrê tecrûbetî zor e, ema hewa û hewesên însanê kêm bûyî. Derd êşên însan xir ketiye ser madiyeta dinyayê, însan xirê dû madiyeta dinyayê we, dinya ji însan çi qeder zengîn û xweşiyê daye, însan her bijî kêm e. Pê têr nabît, yanî qenaeta însan e têr nîne. Xir ya qenaetê ye, ger qenaeta însan e durist bît, Bas elhamdulillah ma keh kêm as, keh kêm, keh kêm hal. Îca ewe ye, ey birayê ezîz, ya ez zanim ewe ye. Ez nizanim ê kanê nokewê we dê çi çêbî, ka çi heye, dê çi lê tê, her Xuda zanî. Ve piştengî jî ew bernama ango ku hatiye dewe me vin katiye, wêrê heta wêre ango eziyet kêşayê katiye lalê me hingî wêrê heta wêre ser serê me hatin, ser çavê me hatin. Eger qusûriyayê jî tu bi gotinên me û ew birayê digel min de û stran got mesela saz ciyên me jî qusûriyayê jî hebî devî hing biborîne, devî hing bibexşin. Ewa tazeyî ye, taze em tiştane ew bernamane bêjîne, taze em hêdî hêdî dest pê dikin ve înşellah bernamê dî eger hatine ketine mesela em tu haniye bernama de biye nisîbê me belkî çêtir jî em bistetir jî bêne wê şûnê. Ca ewe gotina min ewe ye mam. Wellahî gelek spahî ye. Ji ber ku qusrê te we çi jo nebûyîne. Ez gelek xulamê te me gelek spahî keyfxweşî. Stranbêjiya te li erdekê, stranbêjiya hewa hemiye li erdekê, sohbeta vê civatê erdekê. Min hişnû him nasîn, hewa hişnû hem nasîn. Hêdî jo besa navixe Çiyacan Gündüz û malbata xwe û hakiya tantim. Min zanî ku mala kê min eve şemizîna ji Gela xêr hatin malê we ya birayê têkî ser serê xêr hatin. Hûn ji kengî bêne Culemêrgê bi navê Çiyacan Gündüz hakiya tantim Hamza Gündüz him ser serê me bin him min gava mêvanê min. Ew tişte ye eger hez ken em di gelek tanişmîş û di gelek em birûnîn û tebî hîn jî me dawet wêrê bike. Way ser serê xwe. Ne weye Hîdî me dawet wêrê ken di rojekê me dawet ken di hêne wêrê em ji wêrê mesela bernamekê şên wêrê ji bo bû çêkek. Hîdî em hebêjine ku kerem ke werne êre kerem ken ne naçî. Kerem ke Heta hûkê dar hûd betekê hûd bet. Hindekê bote hindekê hûd hindekê hûd bet jondekê hingê dî bele kemê dî. De baş. De baş. Kula baba. Ne waya izê biro. Ez ser serê xwe. Ev vê carê hewa kira kerem ke cara dijî ser soza me bî em jê bêjin hewa kerem ke. Him ji wê gavê bên em xwe me tewa. Ser serê me bên inşallah. Yani hewa ekîb e tebî eger êkek vê ekîbê tê de kêm bî ew ê dî nahête. Rast rast. Em her sê kem. Em her sê. Ew her du birawana jî. Eger mesela mirovên me ezîz ji em şên ew mirovê xwe mirovê xwe êş da jî. Qurmawê te jî de heye. Qurmawê min jî de heye. Herbet e. Ez vê jî bêjim tune tu ne dengbêj yan jî yê orkestrayê. Yê di gundê tenê ne hevalê te hêja. Ji ber kuştima min got mirovê hewe bin, kurmamê hewe bin û çi ye Culemêrg hatî derê me bo vekirî hemû xulamê te ne. Em hemû xulamê te bin, hemû bi ser serê me bin û mêhvana min ya duyê jî ez ê dûmahiyê me xudanê malê. Ji ber ku barê mezin kete ber û gelek aciz kir, ez hêj aciz kem dûmahiyê ve jî û mamê min yê Îdrîs, Îdrîs Şemzînî gelek gelek dizanin. Mamo ez gelek sipasdar im ji bo te jî. Ev qedr û qîmeta mezin, ev deng û berkeftiya mezin te îro bo me pêşbazî kir. Ez bo vê çendê jî gelek sipasdar im ji bo te. Tu di dûmahiyê ve şê bo me ku bêje ez xulam. Gelek spas dikem. Xwendina gelek gelek xweş bît. Hêvîdarim me gelek şehaka xweş derbas kir. Belê rast e em jî gelek karê hunerê em dûr ketine. Belkî wekî te got di berê de ser şert û berje wan tiştan. Bi rastî bes em sê kes ne diyar ken Şemzîna dengbêj gelek gelek zor e. Eke em bêjin devera mo mesela Belê belê me êkî tişt Saydî jî heye. Devera Êkî tişt yedî me heye dengbêj. Rûbarû yanê na gerdiya na herkiya yanê heqeten em hejmêrim belkî pênce pitir Dengbêjî me Şemzî heme. Belê heta niha îmkan nehate dana min. Belkî hinde cara belkî yani însanê me bi îmkan nabîte, belkî ev derfet çi nebe. Rast e hinde bername çi bin. Yani em dikarîn bêjî mesela em beşdar û şekî min neye mamo dengbêjiyê. Em beşdarê komala Birêz Baran Sebrî. Belê em vêrê jî em beşdar bîn, em mêwan kirîn. Me vêrê jî me şehê xwe derbas kirin. Em spasî ji bo vê komalê dikin. Rast e hêdî hêdî ji bo dengbêjî, ji bo hunermend di çanda Şemzîna da rastî ya kurdî hêdî hêdî îmkanê dene destê me yanê me dene nasandin. Em spas dikin. Belê dê bawer im roj bi rojê pêng bi pang dê xweştir bîtin. Rast e, her tu carî heke me kîmasek me kiribî tê jî kîmasek hebîtin em lêborîn temaşayên xwe dixwazîn. Dîsa jî ez spasî biraderê Mizefer dikem. Ez çima destê me hezî gelek sax bin. Keşmezîn bira sazanê me gelek gelek sax bî. Fehmî gelek jî û jî gelek zehmet dikêşe. Rastî em ez herê mezin jî Belê em nebin em neşîn yanî çi şu ew destê wan de ye ew stran gotinê me û ew hewas û hewil me ew in eger ew nebin em neşîn. Gelek spas ez jî em ser sêmin hatin vê bernameyê xêr hatin ji ber kuştî me heciyê min jî gotî dengbêjî erdekê belê ev alt ya pî hewe bo me pêşwazî kir ez gelek spas dikim ji bo vê çendê jî. Hevalê têja guhdarvanên berkeftî piştî vê hewa vê gavê jî dîtîm ev civata xweş û berkeftî çêbûy û sedemekê vê civatê jî ye hey. Bi rastî hecî min hemû gava rastî çêtirin min ha şewe nebû. Hewe jî haj min nebû. Me ê gotin mem yasî jî belê mirovekî evel vêre Muzaffer Çakmak ew gelek bo me bû harîkar ji ber ku ez spaseke herî mezin ji bo qedan ew dêşê du mahê ve bi me ku bêjît mamo çawa yî du mahê ve jî tu dêşê bi me ku bêjî. Lê ez dubare dikem a hîn heme xêr hatin ser serê min, ser çavê min. Gele xêr bin ser çavê min. Stranekî Ehsan Muşî ez gotim ez yê. Belê em ê dû mahê ve xatirê xwe jê xwazim ji ber ku em ez hez kem guhdar vanêt me ez gotubêje nav derexim û heta sahayê ji hin strana bibêjim em ê gelek kêfxweş bin. Hevalê têja guhdarvanê berkeftî piştî min xatirê xwe ji mêvanê xwe xwestî dora hewa ye. Heta ew strana xwe amade dikin ey ji bawera heval rê êxim ji bo gotûbêja. Spas derkê herî mezin piştî vê civatê piştî cimata heciyê min hemû bi ser serê min hatin vê civatê. Hewa heta vê deqê jî em temaşe kirin ez gelek minnetdar im ji bo vê çendê jî. Ez hez dikim spasdarê min diyana dû vê hindekê mirov jî gelek xebatê li war vê va bernama da bûn belê vê gavê ne li va civata ne sponsorêt me ez ê hemiya deme dû vê ji ber ku wextê me jî hêdî hêdî kêm dibît. Ser de Akça Lojîstîk û piştîngê Paşa Zaha Tekstil ew cilê bi bergê hin vê gavê li ber me her çara dibînin hin çine cile mêrgê taxê Bulaqê ez çend tirkî bêjim alt Atla Caddesi jî taxê Şivîşke dizanin kolana Şivîşkî ya. Ew dibêjin kolana Şivîşke cile mêrgê hemî dizanin û em bişine Paşa Zaha Tekstilê birayê min ê Remezan Remezan Kaya Remezanê Marûnîsî ew jî diwe zanin. Hem çine wê kolana Şivîşkî ya ji bo jin û mêra her duka cuda cuda hem çine wê de dilê xwe Xizmeteke gelek xweş û pêşbazî dikete bo hev. Hin va cila bo mînek bo bernama, bo dawet û hem çê dine çêkirin. Hûn dê xudanê vê çandê jî derkevin û sponsoriyet min yek mayî jî ez ê deme dî vê ji ber ku qisûra min ev fiken hêdî hêdî em gihene dûmayê wextê min jî kêm maye heval we dibêjin û dûmayê ve moda ayakkabı Hekim Karaman, Royal Güzellik, Mehmet Demir, Îsra Halîqama, Behçet Kanat ve dûmayê ve jî Sîbar Hotel, Îsa Erkaya û Sinan Ümîd û dûr ve jî Antalyayê bira navê min nî, xalê min nî Evdilla, Evdillayê ji bo şorê paqijiyê jî ez gelek spas dikim ji bo çenda jî ew jî gelek bo min biharî kar. Şimer ne jî gotî wextê min kêm maye ez bi hendê dirêj nakem. Şimer ne jî gotî ez gelek minnetdar me heta vê deqe em temaşe kirin. Ji bo wata jiyanekê dî, ji bo dehwata vê de nê belê dinde pêşerojê bînin. Ji bo wata jiyanê, ji bo bernama yê cuda cuda yê dengbêj me bişopînin em ê gelek kêfxweş bin. Hûn bi strana dixwazin rexên tewe jî hebin hûn bi nif binivîsin em ê gelek kêfxweş bin û vê gavê hatine ser ekrana hewe jî Instagramê me bişopînin hûn dê nêzîktir me bibînin. Ez gehiştime dimayê gotûbêja xwe, ez gelek spasdar im ji bo cimata heciyê xwe jî dikem, mîne xêr û xweşiyê re dem baş. Ma tu dilê xwe yî bêje, heta sihayê ji tu strana bêje em ê guhdarê te bikin. Em hesê tu nebêjî. Felekê bûçê bêwefayê Feleka mavê morovegê Sala sal çerxê celalê dinyayê. Derê dinyayê Dê bila min ava sira sibê bîna mayê wan bê derayê. Lê nexista koç û welexanê bavê morovegê binê perdê wan pencerayê. Lê nexista binê perdê wan pencerayê. Xwe ji bila cama nemirina bavê morovegê hatima digoyê. Vegeriya wan alekê hukm dike ser muxamê wan deftera dinyayê. Lê lê dinyayê felekê pîçê bêwefayê feleka bavê mirovegê sala sal çev zivirê jêranayê dinyayê. Derê dinyayê Dê bila min ava sira sibê bîna mayê wa bigureyî Dê bila min ava sira sibê bîna mayê wa bigureyî Ne nava koçk û balexanê bavê morivegê Bayê esrê ne zor e dinyayê Her kî winda kiriye teklîfa malê dinê dawdala Xwedê Winda kiriye bejn û bala bavê morovegê Bav û kure dinyayê Gelê dinyayê Felekê pîçê bêwefayê Feleka bavê morovegê Sala sal çem zivirê celalê dinyayê. Derê dinyayê. Wefayê Feleka bavê Morovegê Cemnûnî Ji ranayê dinyayê Derê dinyayê Hespê Fatonê lawikê bi bicûtey Hespê Fatonê lawikê bi bicûtey dinyayê Sekînê li ser ya Gulpinarê serkebûn xawê xwe digotê Dijmina ji xwe re bûye çarşiya bazarayê Dî pêçwara difirotin dinyayê Lê lê dinyayê Felekê hûçê bêwefayê Feleka bavê mirovekê Sala sal çend zivirî ji.